پێلەکە بەفربارینێ سنوورێ قەزا ئامێدیێ vegirtiye. Ev sala digel salaborî rêja befirbarînê zêdetir bûye. Ev çende jî bûye sedem jê derên avê zêdetir lê bihên. Hatina vê pêla befirbarînê hawlatî dilxweş kirîne. Elhamdülillah ev sala jî befir rêjeka boşa befrê hat. Mirada me jî ev befribora nebûn. Da sala me hişik nebîtin. û elhamdülillah rêkên me jî bajarvanî Amêdiyê mistemir paqij dikin. ريك تفكرين الحمد لله بس هم هي فيديو اللي خالك يعني هوت نوتشون يعني زيادة نهتا كرن شو لك فرنا بيتن بلا هوت نوتشون نبيتن دو عاصنا بنود حادثات دل تازين شنا هاجور هشكوتي بشان صلبو الصلاة بفرهتي الحمد لله شكر رب العالمين من دخلت كن بلدية يبقش كري بس بردوم يبقش كتن و خلقي ما ندا كبيزن هش صامو جمادا ام دخلت كن ندا كبيزن دو چه ردانه چبن هاوڵاتیان vê deverê dixwazin zêdetir harîkarî bû vê deverê bêhnekirin bi taybetî di dabînkirina sotameniyê de. Ava em hes kirin ji hikûmetê ku piçek çavderî Amêdiyê biketin bû vê nisbet gozê û kerhebê çku alam pêtiviye yani heta kan yani vê halî de vê xasatan menteqa ku wekî Amêdiyê bi Xwedê wekîl em 15 roj ihtimala birmîlekî gozê naqetin. Tîmên ramalîna befrêd berdewam in li ser paqijkirina cadên serekî ji bo hindê rêyên serekî bihêne vekirin. Sala berawir digel sala borî hatina pêla befirbarînê li sinûrê qeza Amêdiyê zêdetir bûye. Hatina vê pêla befirbarînê hawlatî dilxweş kirîne ji ber ku jêderên avê zêdetir lê hatîne. Dildar Arif Kursat News Amêdiyê.